الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. خوشک و برا rêzdar Pêxemberê me Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem eke heyva Remezana pîroz hat ba. Pîrozbahiya bisurmanat kir bi vê heyva henê ku mewsimê xêr û başiyê ye. Mewsimeke, heyveke dergehê di esmana têne vekirinê. Dergehê behişta, behiştê di Xwedê Teala têne vekirinê. Dergehê cehennemê têne dayxistinê. Şeytan qeyd û zincîra têne girêdanê. Heyveke Xwedê Teala Qur'ana tê de nazil kirî. Heyveke Rebbil Alemîn xêr û ecrê mirovî tê de zêde dikitin û Xwedê bi xwe ev roja henê jê girtiye û xêra wê vebirî nekiriye we înnema bê hisab gel nik xwe hêlayî bo roja qiyametê. Îmamê Buxarî û Muslîm hedîsekê ji Ebû Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Îzâ câe Ramazânu futtihat ebwâbul cenneh ve gulliqet ebwâbun nâr ve suffidetiş-şeyatîn. Hedîsa ve Îmamê Ehmed hedîsekê ji Ebû Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem, U'tiyet ummetî xemse xîsalîn Fî Remedane lem yu'tehunne ummetun minel umemi qebleha. Pênc xaslet û xîsal, saloxet em dibêjinê, Xwedê Teala dayne ummeta min, ummeta Îslamê, nedayne ummetê di berî Îslametiyê ebeden. Ya yekê, Xelûfu femî saîmî atyebu indallahi min rîhil miskî. Ev bêhna nexweş, Eva guhartî ji devê mirovî têtin ku gelek saeta mirov nexwit û nevexwitin, tesîreka hey ku ev bêhna henê ji meîdey derdikevitin ya nexweşiyan lik me. Hindî tu devê xwe bişûyî jî her dê ev bêhne mînetin çikî ji meîdey derdikevitin. Lik me mirova nexweş ev bêhne, lewma bid muraata evê muqabilê xwe bikî yanî gelek xwe nêzîkî wî nekî çikî bêhna nexweş e ne bi mirovî ye. Bes nik Xwedê Teala ev bêhna henê ji bêhna misk û emberê xweştir e. Madem ev zikê henê û ev devê henê û ev e'zayê leşî hatîne parastinê dîrî wan tişta bûyne evê di Xwedê gotiye me nexwin û nevexwin û nêzîk nebin lewma Xwedê Teala vî mirovê henê û heta bêhna wî jik ya jê girtî. Du, Ve testagfiru lehumul melaiketu hetta yuftiru. Heta fitarê an gel fitarê melaiket daxwaza guneh jî birine ji Xwedê Teala bo van mirovê tenê dikin. Duayê xêrê bo wan dikin. Ya siyê, Ve yuzeyyinullahu kulle yewmin cennetehu. Kullî rojekê Xwedê Teala behişta xwe bo wan dixemilînitin. Bo ehlê behiştê. Ve yeqûlu dibêjitin yûşiku îbadî es-salihûn en yulqû anhumul meûnete wel eza ve yesîrû îleykî. Nêzîkê ebdêt min dê nexweşî û qehr û kovana dinyayê heyrin ey behiştê dê qesta te kin û dê nedi behiştê de. Lewma Xwedê Teala rojane vê behiştê xweşit kitin. Ya dîtir, Ve tusaffedu fîhî maradetu şeyatîn fela yexlusûne îlâ mâ kânû yexlusûne îleyhî fî gayrihî. Yanî şeytan bi zincîra û qeyda têne girêdanê, ew tiştê ew dişên û destê wan digehtê berî Remezanê, di Remezanê de nagehtê. Yanî hewek û quweta wan namînitin. Ew kesê xirab bitin di Remezanê de, mena wê ew bi xwe şeytanê xwe ye. Ya dîtir, Ve yuxferu lehum fî axîrî leyletîn, li domahîka heyva Remezana pîroz, Xwedê Teala gunehê hemiya dixefirînitin ji ehlê bisurmana. Qîle ya Resûlellahî ehîye leyletul qedrî? Qale la, ya Resûlê Xwedê ev xêra hanê û ev gunehê jî birinê xaset ji ber şeva leyletul qedr, Pêxemberî gotê nexêr, Welakinnel amile innema yuweffa ecrehu îza qada amelehu. Mane amil, karbedest, karker, wextê şolê xwe dikitin, spêdê heta êvarî, êvarî dê çi kitin? Dê. Ratibê xwe wergirtin, dê yewmiya xwe ya rojê wergirtin, ka rojane bi çend ye dê parê xwe wergirtin. Em misilman jî ku wextê dibite dûmahîka Remezanê, Xwedê Teala dinyayê de berî qiyametê ecrê me bo me hazir dikitin. Xwişk û biratî rêzdar! Ev pênc xîsalê tenê xêra wan geleka mezin e û Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem gotî Xwedê Teala di bo we hilgirtîn û ev ummeta henê a jê girtî û ev keremeya digel van ummeta kirî navbeyna hemî ummeta de. Ev ni'mete û keremeya digel wan kirî. Û Xwedê Teala gelek ni'metê digel vê ummeta Îslamê dikirî. Allah Teala gotiye, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnasi te'murûne bil-me'rûfi we tenhewne anil munkerî we tu'minûne billah. Xasletê kem kurdî behs bikîn. Ev bêna henê, Enne xelûfe femî saîmî atyebu indallahi min rîhil misk. Xelûf çi ye? Gotî tegyîru raîhetîl femî inde xulûwî el me'detî min et-ta'am ve hiye raîhetun mustekrehetun inden nasî lakînneha indallahi atyebu min raîhetîl miskî lienneha şaînetun an îbadetîllahi ve ta'etîhî. Ev bêhna nexweş li nik me ya bêhna devê rojgirî ya ji îbadetî hatî lewma li nik Xwedê Teala gelek ya qedr û qîmet e. Ji bêhna misk û emberê xweştir e. Misilmanê ezîz! Erê ma me nedîtiye û nexandiye ku ev mirovê şehîd bitin, birîna wî vet bitin, xwîn dibite bilq bilqa xwînê li roja qiyametê. Wextê ev e çitin meydana heşrê ev birîna henê hişta xwîna jê têtin. Lewnê wê lewnê reş e, lewnê wê lewnê sor e ku xwîn e, bes bêhna wê ne bêhna xwînê ye, bêhna misk û umberê ye. Ma me nedîtiye ev mirovê di hecî çine hecê li mewqifê Erefê hemî kom dibin, Xwedê Teala tête esmanê dinyayê navbeyna esmanî û heciya hindafwana û gazî dikirin. Hatina wî me îmana pê heyî bes çawa têt em nizanîn. Divê ji te meleketê dixwe, ev meleketê digotiye ya Rebî tu dibû çi mirovekî çêkî. Şolî dibite xwînrêtin û fesad û xirabî û ziyankarî. Xwedê Teala dibêjte melayketa Unzurû îlâ îbadî haulâî câûnî şu'then ğubra Ev ebdêt min herêk ji kujekê dinya hatî, malê dixwe, halê dixwe, wezîfê dixwe hêlayn, qesta min kirîn. Sekinê serê wan yê qijavij bî, tozê digirtîn, Nîne mesûl, reîs, feqîr, zengîn hemî wek êk e. Îthatên de ez gunehê wan jê bim, ez wek kime şahid me gunehê wan jê birin. Ev rîwayetanî Îmam Ehmed û Ibnû Hîman rîwayet dikitin. Mana wê çi ye gelî Musulmana? Di van mewqifê tenê de Xwedê Teala heş evdê xwe dikitin. Mewqifê îbadetî ye. Tu yê xwiştkênî bo Xwedê Teala di vî mewqifê henê de. Lewma ev bêhna henê bêhna geleka xweş e li nik Xwedê Teala. Ev e xaslet û Salûxetê êkî. Salûxetê duyê, Melayket duayê xêrê û gunehjêbirinê bo van bisurmana dikin û melayket bêguneh in û melayket îbadullahî mukramûn, qedirgirtî ne. La ya'sûnallahe ma emarahum we yef'elûne ma yu'merûn, ew tiştê Xwedê dibêjte wan dikin, ew tiştê Xwedê dibêjte wan nekin nakin. Îzen wextê melayket dua bo mirovî dikin duayê wan qewîtir in şêt me. Duayê melayketa qewîtir in ji duayê me. Û Xwedê heke got bitê dua bikin bo mirovê di rojî ger hişta menaqibê wê û qedrê wê dê meztir lê êtin û zikr û tesbîhatê di wana dê bilindtir lê ên. Lewma mirovê rojî gir dinyayê jî de serfiraz e li qiyametê jî serfiraz e. Û îstîxfarê di melaîketa eve ne, Telebul mexfîretî we hiye setru zunûbî fid dunya wel axîretî we tecawuzu anha. Ya Rabbî tu gunehê di wana sitir kî. Tu hetka wan mirovan nebî ewê di guneha dikin. Û ya Rabbî tu li wan xweş bî, tu gunehê wan mesih bikî. Ve hiye min e'la el metalibî ve esmel gayatî, fe kullu benî ademe xetta'ûn musrifûne ala enfusihim mutterrûne ila mexfiretillâhi azze ve cel. Em hemî guneha dikîn. Kullu benî ademe xetta ve xeyrul xetta'îne tewwabûn. Em musrif în di kirina guneha de. Em muhtacî kê ne? Muhtacî ef û lêborîna Xwedê Teala ne. El-Xasletu Thalithe, Saloxetê siyê, Enne Allahe yuzeyyinu kulle yewmin cennetehu ve yequlu, Yuşiku ibadî salihun en yulqu anhumul me'unete vel eza ve yusiru ileyki. Xwedê Teala. Vê behiştê henê berhev dikitin, ciwan dikitin, taze dikitin. Dilê me dibitê ku em xwe hazir bikin bê û vê behişta henê. Ew behişta mirov rezîl nebitin, zulm li wî neyê te kirinê, nisax nebî, pîr nebî, bi emir nekevî, ji bîr nekî. Hemî gava xweş û şadî ye. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemin hemiya daxilî behiştê xwe bikitin. Yanî seadeta dunya axiretê Hindê de mirov taetê Xwedê bikitin, ber rehma Xwedê bikevitin. El-xesletu r-rabi'e, Saloxetê çarê eve ye, Enne maradete şeyatînî yusaffedûne bis-selasilî wel-eglâlî fela yesilûne îlâ mâ yuridûne min ibadillâhi s-salihîne minel-idlâli anil-haqqî wet-tethbîtî anil-xeyrî. Yanî di Remezanê de dest û pê yê şeytana têne zincîrkirinê, qeydkirinê. Me îmana pê heye, çawa em nizanîn. Bes Xwedê Teala ew şiyanê dayne şeytana ku di xeyrî Remezanê de bi şêne mirovê Xwedê salih, heke ew ê salih dîv şeytanî çûn, di Remezanê de neşênî xilas hatine qeyd danê. Ev e mewsim e mirov pitir xêra bikitin, pitir berev Xwedê ve bitin, biçitin, dîrî şeytanî bitin. Mena wê şeytanê hatine girêdanê. Ew mirovê xirab bitin û rojiyane girêtin û nivêjane kit mena ew bi xwe şeytanê xwe ye. Buçe em rojê çend cara vê ayetê dixwînin, Minel cinneti wen nas. Şeytanê ecine jê teyn, şeytanê mirov jê teyn. Û em kurdî jî dibêjin şeytanê mirovî her mirov e. Gelek cara hê şeytanek mirov hindî tê te mirovekî ser de nabitin. Bes du saeta ev mirovê henê têkiliya mirovekî wekî xwe bikitin, aniyê xirab dê wî mirovî ser de bitin. Xwedê Teala me biparêzitin. Xasletê pêncî mehikê, Ennallâhe yeğfiru li ummeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme fi âxiri leyletin min hâze'ş-şehri izâ qâmû bimâ yenbeğî en yeqûmû bihi fi hâze'ş-şehri'l mübâreki mine's-siyâmi ve'l-qiyâmi tefaddulen minhu subhânehu bi tevfiyeti ucûrihim inde intihâi a'mâlihim fe innel âmile yuweffâ ecrehu inde intihâi amelihi. Dumahîk roj Xwedê Teala gunehê di vê ummeta henê ummeta îslametê îslamê ummeta Muhammed pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme jê dibitin. Eger kengî eger ev diristayî erk û wacîbatê ser milê xwe rabîn, taetê Xwedê Teala kir, rojiyê xwe girtin, nivêjê xwe kirin, zikat û sedaqatê xwe dan Xwedê Teala dê wan efî û aza kitin û amil jî wextê dumahîka Şûrê xwe, ecrê xwe werdigiritin. Ji Xwedê dixwaze Rebbil Alemîn van xasiletê tenê bi rizqê me hêma bikitin û ev rojiyê tenê bide mewsimê xêr û bereket û başiyê, pitir em berev Xwedê Teala û taetî wî ve biçîn, dîrê xirabî û gunehê bîn amîn. Xwedê xêra we ji mezin kitin. Wesselamu aleykum werehmetullahi teala weberekatuh.